kirin yani Rojhilatê Kurdistanê yek ji herêmên herî dewlemendiyê cîhanê ye. Ji zêr bigire heta zîv, hesin, alüminyum, gevrê kuarts, her cûre berhemên giranbiha jî dipişiqin ser wê erdê. Ji aliyê çandinî ve piraniya genim, nok, mêweyên Îranê ji parêzgehên Urmiye, Sinê, Kîrmanşanê derdikevin. Dîsa sewalvaniya herî zêde li parêzgehên Kîrmanşan, Îlam û Loristanê tê kirin. Rojhilat her wiha ji aliyê çavkaniya enerjiya şewatê ve jî weke neft, gaz, komirê gelekî dewlemend e. Baş e, gelo li ser vê axa bibereket mirov çawa hêjî birçîne? Mirovên me çawa bi kîjan sedeman hewcî karekî ewqas zehmet û tijê xeterî hatine kirin? Axa bihuştî ya Kurdistanê tê ra kê nake? Gelê me divê bi tu awayî xwe layîqê vê çarenûsa rûreş nebîne, wê red bike. Ji keç û xortên herêmê re ciyê kar û hilberînê lazim e.